Navê min Xedîca Mecîd Dawid û navê şehîdê min jî navê malê Mihemed, Mihemedê Pîrê, navê herekî Ebas û elhemdullah wezîro serbilind im bi vê riyê û ez serbilind im bi şehîdê xwe û bi wehema û bi Xwedê layê min di 87 di kar kir heta notî. Ma heval berxwedana gerîla Bi Xwedê dewleta ezma ba wê biketa, Amerîka ba wê biketa, Rûsya ba wê biketa, bahweriya gerîla xurt ê, gerîla serkeftî yê, gerîla nakevê, gerîla hesaba dike, gerîla naxwaze xwînê birjînê, gerîla ban dike, serokê me ban dike aşitî, biratî, wekhevî ê heval dijminê me fêm nakin û însanê me jî serok û rêberê me jî gerek fêm bikin. Gerek serok û rêberê me Ez ser bêjim gerek Qadî Mihemed, Qasimlo, Seyîd Riza, ji te re kê de Şêx Seîd, gelek şehîdê me Berzanî, Berzanî jî bi zanebûn kuştin Emrîka derziya jehrê lê xist. Gerek îro Mesûdê Berzanî vagişa bide ber çavê xwe û bê bes heya kengî em ê têkevin xefka dijmina, em ê heya kengî xiyanetê bikin, Em ê heya kengî di vî halî de bin û heval serkeftin ji gerîla rê û gerîla jî layê me yî û pêşmerge jî layê me ne û Xwedê Teala tifaqê têxe nav me û şerê xwebixwetiyê em nekin û şerê yekitiyê em nekin û em dilê dijmin rehet nekin û dilê dayika birî nekin. Em vêna ji wa dixwazin. Navê min Menîce Heyder e, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Qamişlo û hem dayika gerîlayekê ku îro ro tekoşîn û berxwedaniyê dike li çiyayên azad. Ji xwe ne dayika gerîlayekê tenê dayika tevayî gerîlayên ku îro ro berxwedanî û tekoşînekî pir mezin dikin li çiyayên azad. Destpêkê em êrîşên dewleta Tirk, êrîşên hovane yê ku hêza duyemîn e li ser çiyayên azad tê kirin li hemberî gerîlayên tekoşer em şermezar dikin. Ya ku gihîştiye astekê ku êdî çekên qedexekirî, çekên kemyasal bi ser gerîlayan dide meşandin. Em şermezar dikin û em bêdengiya îqlîm jî şermezar dikin. Em wekî dayikê gerîla em dibêjin, çi dibe bela bibe, temenê wê çi be, em ê wekî dayik li pişta zarokê xwe bin. Em ê qet pişta zarokê xwe bernedin. Bê çawa me hêvî û bawerî da zarokê xwe, me berê wan da riya rûmetê, em ê qet gava li paş navêjin. Yanî çiqasî êrîşên giran, çiqasî siyasetê qirêj bi ser gelê Kurd bê meşandin, bi ser gerîlayên tekoşer bê meşandin, di her wextê de û di her gavê de jî wê bersivînî dîrokî bê kirin. Wê tekoşînên dîrokî bê kirin, bê çawa li garê berxwedanî û serkeftinên pir mezin hat kirin, wê li Zap û li Metînan jî ev tekoşîn û berxwedanî wê bê kirin. Ji ber gerîlayên tekoşer bi fikir û felsefa Rêber Apo berxwedaniyê dikin, bi hêza xwe, bi baweriya xwe tekoşînê dikin. Yanî em çiqasî dibînîn bê ev qas siyasetên qirêj tê kirin li hember gerîlan ama gerîla gav li paş navêtîne. Gerîla bi hêvî û bi bawerî li hemberî NATO tekoşînê dike. Yanî ew hêza ku ji xwe girtine ji fikir û felsefa Rêbertî girtine. Yanî wekî dayik em dibêjin ev siyasetê ku tê kirin yanî ev çekên kîmyasal ku ser gerîlayan tê meşandin tê zîîftatiya dewleta Tirk bê çawa zîîf bûyî bê çawa gihayî astekê ku êdî çekên kîmyasal bi ser gerîlayan bê meşandin em dibêjin em vê nîzîkatiyê em şermezar dikin. Bi rastî şermekî pir mezin e, sûcekî pir mezin e derheqê cîhanê tevî de, derheqê îqlîm de. Yanî çawa destekê îqlîm dide dewleta Tirk ku li hemberî gelê Kurd, li hemberî gerîlayan ev çekana bê meşandin. Çawa biryarê dide ku pêşmerge êrîşên gerîla bikin, çawa şerê biratiyê dixwaze, em li dijî vê ne. Em dibêjin wekî dayik em dibin mertalên zindî û li dijî vê siyaseta qirêj disekinin. Em qirkirina zarokê xwe naxwazin. Çawa ev berxwedanî tê kirin, dixwazin gerîla tune bikin, dixwazin gelê Kurd tune bikin, lê mixabin çiqasî siyaseta û çiqasî êrîşên giran bînin kirin, wê nikarin bigihên ermancê xwe. Ji ber ku gerîla bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi fikr û felsefa Rêber Apo mezin bûyî û li ber xwe dide. Bi salan li hemberî van zerfên pir zehmet jî li hemberî vê hêza duyemîn ya ku çekên giran tê kirin ama gerîla bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi berxwedaniya xwe tekoşîn dike. Dîsa kinî jî me got em wekî dayik yanî em ne poşman in. Riya rûmetê me da pêşa zarokê xwe. Me hêvî da zarokê xwe û zarokê me jî li vê riyê berdewam kirin. Li her çar perçeyê Kurdistanê em dibînin li Bakur, li Rojhilat, li Rojava, li Başûr her çar perçeyê Kurdistanê gerîlayên tekoşer bi rihê hevaltî, bi berxwedanî û tekoşîn li hemberî terorê şer dikin. Ferq û cudahî tune yî, sînora diparêzin îro ro zarokê me. Em jî dibêjin li çawa wekî dayik me bawerî da zarokê xwe, me berê we da riya rûmetê, wekî dayikên şehîda bê çawa dikevin bin derbasta zarokê xwe di sozan têqamê dikin, wekî dayikên welatparêz yê ku bi hemû erkên welatparêziyê rabûne bi ked û bi xwîn û xwîdanê jî berxwedan û tekoşînê dikin. Em soz didin Rêber Apo, em soz didin hemû şehîdên Tevgera Azadiyê, em soz didin gerîlayên tekoşer ku îdî em ê aram jiyan nekin. Çi dibe bera bibe, temerê wê çi be em ê wekî dayik em ê kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ji xwe ji destpêka partiyê heya roja me nî îro me gav li paş navêtin û em ê gava li paş navêjin.